Mijara germ niha li ku derê ye? Temaşevanên hêja li Amerîka li New Yorkê ye. Serkirdeyên cîhanê di civîna Neteweyên Yekbûyî de beşdar in û her yek ji wan axaftina xwe pêşkêş dike. Bi deqeyên pêşiya me de Serokê Demkî yê Sûriyê Ehmed Şer'a jî wê derkeve ser steycê wê êdî ew jî biaxife. Em nizanin ka wê çi biaxife lê vê ji we re bêjim îhtîmaleke mezin e bêguman behsa pêşeroja Sûriyê wê bike. Dibe ku behsa pêwendiyên xwe û Îsraîlê jî bike. Sînan Tunçdemir berpirsê Rûdawê li New Yorkê ji New Yorkê li gel min e. Zanyariyên zêdetir li cem te ne. Sînan Ehmed Şerah kengî wê derkeve biaxife û tê çaverêkirin piştî axaftina wî çi çêbibe? Dem baş tu bixwîn careke din ji bajarê New Yorkê roja duyem e civata giştî ya Neteweyên Yekbûyî di asta herî bilind de roja duduyan de berdewam dike. Niha li New Yorkê saet nîvro ye, donzdê nîvro ye. Wekî ku tê zanîn sebehê saet neha de xeberdan dest pê dikin. Sûriye jî di rêza 14 de ne. Ew wisa tê çaverêkirin ku demek nêz de wê dest bi axaftina xwe bike. Lê di aliyê din de jî min nûnerê Sûriyê yê nû yê ji bo Neteweyên Yekbûyî re hevpeyvîneke gelekî kurt kir. Hez bikî em wê hevpeyvînê binêrin, em piştre dîsa biaxivin. Dil bixwîn. Ambassador, congratulations on your new. Rûzbahiyê li we dikim ji bo posta we ya nû. Gelek spas ji bo me dema ku hîro li me veqetand. Hûn dikarin ji me re bêjin piştî 58 salan şanda Sûriyê li Neteweyên Yekbûyî ye û li wir Sûriyeyeke nû ava dibe. Gava hûn tên civatin gelo ti kêmîne di nav şandê de cih digirin weke Durzî, Kurd, Elewî? Spas, ev bêguman rojeke dîrokî ye û şandeke gelek girîng e. Şand gelekî cihêreng e û ew hêmanên ku we behs kirin di nav de hene. Em li ser bingeha nasnameyê mezhebî biryarê nadin ku em serlêdana vîzeyê ji bo kê bikin. Ya girîng pabendiya wan a bi Sûriyê re ye û pabendiya wan a Sûriyêreke berfireh û cihêreng e ku hêza xwe ji vê yekê werdigire. Lê tişta ku bi heman rengî girîng e ew e ku ev şand karibe çi pêşkêşî gelê Sûriyê û Neteweyên Yekbûyî bike û derfeteke din bide cîhana navdewletî piştî ku mixabin civata navdewletî nikarîbû di doza Sûriyê de bi ser keve. Em em dest û deriyê me vekirî ne ji bo her kesî. Eger ji bo we ne zehmet be pirseke kurt heye. Danûstandina di navbera Hesedê û Şamê de çawa birêve diçe gelo ti hêvî heye? Weka hûn dizanin dema ku General Mezlûm Ebdî hat Şamê û bi serokê Sûriyê civiya ev cara yekem bû ku serkirdeyekî payebilindê Kurd fermandarekî leşkerî tê Şamê wêneyek tê girtin û rêkeftinek tê îmzekirin. Li gorî têgihiştina me rêkeftin di warê cîbicîkirinê de gelekî hêdî bi rê ve diçe û ev tiştekî xemgînbar e û ne tişt e ku em dixwazin bibînin. Bakur Rojhilatê beşekî sereke ye ji Sûriyeyê ye, civata Kurd jî beşekî sereke ye ji Sûriyeyê. Di mijara mafan de guman tune ye ku gelê Kurd jî wek hemû beşên din ên gelê Sûriyê jî siyaseta rejîma berê êş kişandiye. Eşkere ye ku ev yek gelek nîgaraniyan çêdike ku divê em weke hikûmeta Sûriyê çareser bikin û ev derfetek e ji bo me ku em karibin vê yekê çareser bikin, bi hev re çareser bikin. Hêvî heye, ev pirsa we ya sêyem e, bêguman hêvî heye. Gelek spas ji bo dema we. Belê tu bixwîn wekî ku we jî dît min bi bi nûnerê Sûriyê yê nû re axaftin kir. Gelekî ez bijim hez dikim piçekî behsa wî bikim piştre ez ê derbasê axaftina Şara jî bibim îro li Neteweyên Yekbûyî. Niha nûnerê Sûriyê bi awayekî ez yanî wek rojnameger ez evî werdigirim bi awayekî pozîtîf derbarê HSD'ê diaxife her wiha bi rêzdar diaxife. Hem Mezlûm Ebdî wek generalekî qebûl dike, wek generalekî leşkerî qebûl dike, hem jî wek aktorekî siyasî qebûl dike. Ev tiştekî gelekî girîng e. Lê di aliyê din de jî piçekî bezarbûna xwe jî dîne. Adarê de navbera wan de peymanek hatibû îmzakirin. Wisa tê dîtin ku her du alî jî ji vê peymanê piçekî cudatir hêvî tiştên hêvî dikin, tiştên cuda hêvî dikin. Ev dibe sedema pirsgirêkan û ji ber wî ye ku em bêjin ev diyalog piçekî dirêjtir dibe, her du alî jî bezar bûne. Lê ya herî girîng ew bû ku Sûriye Mezlûm Ebdî HSD wek hêzekî leşkerî qebûl dike, her wiha wek aktorekî siyasî qebûl dike. Lê di aliyê din de jî Ehmed Al-Şara serokê Sûriyê yê demkî jî ev du roj e li bajarê New Yorkê ye. Li vê derê him hevdîtinan dike, beşdarî konferansan dibe. Her wiha îro bi serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan re jî civînek li dar xist li mala Tirkan de, konsulxaneya Tirkan de. Niha ew bi taybetî jî konferansên ku Ehmed Şara beşdar bû behsa van meselan dike. Dibêje. Dîsa em bêjin xwe dubare dike wek berê jî digot, digot yekitiya Sûriyê lê bêguman mafên pêkhateyên werin parastin. Lê mesele ev e ku dewletên Ewropî, Amerîka her wiha dewletên Rojava krediyek dane El Şara. Ev ev tiştekî em bêjin bi eşkere ye di holê de em dikarin bibînin. Em li vê derê mesela him dîplomatên neteweyên yekbûyî dipirsin him jî dîplomatên dewletan dipirsin. Evî dibêjin, dibêjin li wê derê berê mesela şer hebû, şerekî mezin hebû, pêşiya ku şara dihat zêdetir mirov dimirin, zêdetir li wê derê pevçûn derdiketin. Belê niha jî pevçûn heye, niha jî komkujî dibin, lê li gor berê baştir e, divê dîsa jî mirov derfetekî bide wan. Yanî li gor çavdêriyên min wisa xuya dike ku him neteweyên yekbûyî him jî dewletên Ewropayê hez dikin şansekî din, derfetekî din bidin Ehmed Şara. Wê xwestek şûnda li Civata Giştî ya Neteweyên Yekbûyî de axaftina xwe pêşkeş bike, lê ew wisa ew wisa hêvî dikim ku wê behsa êrişên Îsraîlê bike ji ber ku li ser vê meseleyê gelek em bêjin tişt anî ziman di van rojên dawî de û her wiha wê bêguman behsa Hesedê jî em wisa çaverê dikin wê behsa Hesedê jî bike, behsa vê diyalogê bike. Her wiha ez ê vê jî dibînim Ehmed El-Şera mirovekî gelekî pragmatîst e. Yanî çima ez evî dibêjim, dema ku civînekî em bêjin bi serokê Amerîkayê re li dar dixe, dibêje ev civîn gelekî baş bûye. Lê di alî din de mesela civînekî li Rûsyayê re li dar dixe, dibêje ev civîn jî baş bûye. Piştre diçe bi Tirkiyeyê re civînek li dar dixe. Sektorên cuda, dewletên cuda cuda cih digirin. Lê Ehmed. Mirovekî gelekî pragmatîst e, her kesî re em bêjin diyaloga xwe vekirî dihêle, em bêjin bersivekî erênî dihêle, lê dema ku li ser erdê em dibînin li Sûriyê, bêguman li wê derê pirsgirêk bi taybetî jî mesela dema ku tê pêkhateyan pirsgirêk derdikevin, lê bi şêveke pragmatîst dîplomasiya xwe birêve dibe ez dikarim bêjim. Dilbixwîn. Gelekî spas berpirsê Rûdawê li New Yorkê ji New Yorkê li gel min bû.